Supayê Tirkiye sê roj molet bi xelkê gundnişînên devera Amêdiyê da ku di heyama wan sê rojan de seredana gundên xwe bikin ji bo înana berhemên xwe yên werzî. Lê wek hewelatiyan daye diyarkirin ku li ser axa xwe dest têrî ji welatekî dî bi wan re bête dan da ku seredana wargehên xwe bikin. Ev e jî şermezarî ye bo desthilata Herêma Kurdistanê. Rastî cerîme hûn damezrîne yê şinî ev destê yê welatekî em welatê xwe de destê yê welatekî dî bixwaze heta biçîne ser axo milko û rez û baxê xwe. Cerîme hûn dine sê roja dê çi kem? Divêt eleqen ev tişte robo sê roja ez biharê çûbam êk rezê xwe bi ser û berkê ba simaqa xwe merkeza xwe ba min dewrûbarê xwe bi ser û berkê ba da ez şim vê go vê eku ez çima gundê xwe de biçim simaqê bînim. Da şim bi xwe tiştekî bînim. Ma ez sê roja çûm dê çi kem? Sed sedê gun heye, ev heq nîne, ev ê bi serê me tînin, me çi gunha me nîne, me çi nekiriye. Em xelkê vê Kurdistanê ne. Me heqê heye ser axa xwe bijîn. Heke ser axa xwe jî nejîn pa dê biçine ser axa kê? Ev çênabît belê ev cem ev ya quweta me zêde ye wekî ya diyar. Ji inşallah Xwedê sehel ket. Xwedê ma manê ew ê kesb û gendana rêncberiya gunda kiribît û hema rêncberî hemî dinyayê wekî êk e. Bes xas ya gunda ferq e digel ya xelkê dî. Sê rojê sê roja ma dê gehî çi keyî? Ma hema sê rojê tu bigehî simaqê biçinî wextê kezana xeldîşte kezana hep gundê sergelî dibêjim mişwî comêrê dijî wekî me hemiya. Her gundê wekî gundê sergelî bît heger heyvekê jî biçin kezana biçinin Xwedê dê baran û berfê lê hin xilas nabin. Wekî dijî sê roj revandina tiştî ye. Ma sê roja dê çî çikey çi nakey? Ev sê roje têrî wê yekê nekiriye ku sercem hewelatiyên gundan qesda wargehên xwe bikin bo înana berhemên xwe. Ew xwe sê roj gelekî tê min bi xelkekî. Bes ma dazî Tirk hin zêdetir mijûl nodete xelkekî. Heke sê roj gelekî kêm e, alemê gelek tiştî heye ne ku nîne. Simaq e, kezan e, guhîşk e, gêrsk e, kengirûk e, hemî tiştî heye. Bes ma sê roj zêdetir nodete alemê. Alem gelek ku dilgirane bes ma dê çike çirê nîne. Ji egerê şer û aloziyên di navbera PKK û Supayê Tirkiye heyama çendî salan e xelk bê bihar bûye ji seredankirina gundên xwe û çavdêriya rez û baxên xwe bikin. Di ev sala dayîş de bi tenê sê roj wek harîkarî daye hewlatiyan ku seredana gundên xwe bikin û piştî dayîhatina wan sê rojan bo hîç kesekê nîne biçîte gundên xwe û her hewlatiyekê seredana gundê xwe biket dikevîte ber hêrişên balefirên Tirkiye. Esam Abdurrahman, Badînan. Devera Amediyê.